Melayîk te di bin ve de lê hewcî xatirê mêrê. Ezîdiyên Efrînê cejna Çarşema Sor pîroz kirin. Di sibeha Çarşemê de xelkê Ezîdî piştî ji goristanan vegerîn seredana malên Tac Hile tê de hatî vekirin kirin. Bang li xwediyê xwe kirin û cejna xwe bi hev dûra pîroz kirin. Î tac û hila veke heqe qurbanê xwe bike. Î din hesebî îmkaniye xwe yanî yekî mesela hebûnê xwe hebû dîsa dike. Û wekî din jî rûyê îdê heqe te ser mezarê xwe ziyaret ke. Û îdê meriye xwe bike. Her êzdiyek jî mesela were tac û hila tewaf be. Hevene wacib e. Tê zanîn ku 15 gundewarên Ezîdî li herêmên Efrînê hene. Piraniya wan koçber bûne. Rastî gelek astangî û zulmetî ji aliyê rejîmê ve her wiha piştî komên tundrew yên Îslamî derketin dihatin. Eger dibêjin Kurd li herêma Efrînê nînin, na Êzdî bi hezar sala li vê derê hatin naskirin. Ev çiyayê Lêlûn bi hemî asarê wan û tiştê li Efrînê tê dîtin li herêma çiyayê Lêlûn de hemî ê Êzdiyan e. Ev xaça wekhevî ne xaçê Xiristiyana ê Mesîhiya ye, ev xaça Mîtaniya ye ê miletê Kurd e. Û ev xaça jî di çayê Lêlûn de li Mabed Şems heye, li Kîmarê heye, tawus di tawus li hember hev din. Di Çarşema Sor de hejmarek ji welatiyan seredana cihên pîroz kirin û bi hêviya şer rewastandinê mûmin xavê xistin û beşdarî şahiya navendî bûn. Însanê aştîxwaz û demokrat em cejna wan pîroz dikin. Em dê hev cejna, cejna Çarşema Sor ne tenê ya Kurda ye, a hemû miletê Rojavayê Rojhilat e. Binê çawa yanê Iraqî arî gipê îhtîfal dikin ne ji naka de. Va tarîxê vê cejnê vedigere 6766 sala. Em wek komela ew ê komelê Êzdiya her salê em vê şahiyê em pîroz dikin. Xelkê Ezîdî li Efrînê ji vê sibehê de dest bi şahiya Çarşema Sor kirine. Li vê derê li gundê Feqîra wê şahiya xwe bi dawî bikin. Emîna Misto, Dengê Amerîka ji gundê Feqîra li Efrînê.